Sala 1994 ez li Munezema Caritas min kar kir û ji wê çaxê heta niha ez hê berdewam dikim. Ez mozifim tê de, mozifak ji zû divijî 31 sal di karê jinê de û zaroka de. Zarokê nexweş jî cem me hene, ê gi bê dayik û bê bav jî hene û ê gi ji xwe tenê dijin û alîkariyê ji aliyê cesedî û ji aliyê manewî ji wa tê xwestin jî ji war tê xwestin û girîng ji war e. Û Caritas munezema gelkî mezin e, firoê wê gelek hene. Di hemû kara di kar dikin wek di aliyê jinê de, di aliyê zaroka wek min got. Ez di vî karî de hem min xwend jî çar sala û hem jî ev 31 sal jî ez kar dikim tê de. Êgî nexweşiyê te dît nexweşiyê dermana ya nexweşiyê vexwarinê ya nexweşiyê êgî herb û kuştin dîtin yanî gelek di va kara jî dikin lê em te dît beşê zaroka û jinê ne. Baş e. Çima te ev kar hilbijart em bêjin? Yanî gelek derfetên kar hene em bêjin. Karin xweştir jî hene. Em karin bêjin mero di nav de kar û xebata xwe bidê meşandin. Hilbijartina te ji bo vî karî ji ku hatî? Bi rastî me ev kar kir çar sala min xwend rîaye û terbiyê nefsiyê di aliyê zaroka de û jinê de. Ez piçûkanî ve min hicvî vê xwendinê dikir. Xwendina min dixwest ez bikim ya hela psîkologî, xwendina psîkologî ez bixwînim û ya jî ez hiqûq bixwînim. Bi rastî her du jî ji min re muhim bûn ji aliyê nû ez jin bûm jî û ez di welatekî dijî gelekî bi zehmetî û kulturê gelekî zehmet bû. Ez tê derbas bûm û min tê piçûkaniya xwe jî derbas kir, zivistana xwe jî min li vir xwend. Min dixwest ez di vî karî de xwendinê bikim û ez kar bikim û bi rastî jî min dixwest jî ez alîkariyê bi însanê ku alîkarî ji war divê. Ê ku tenê nikarin tiştê xwe bi xwe bikin. Min dixwest ez piçûkanî jî vî tiştê ev wek dibê ev sîfet mir hebû û alîkarî ez al dora xwe ez bikim. Û ez ketim vî karî de jî bi rastî ewilî zehmetî ji min re bû ji alî ziman de. Lê piştî wê gelekî baş bû ji ber ziman jî xwend. Wextê ez ji vir çûm îngilîzî min dixwend. Şeş meha min îngilîzî pê kar tanî û ji pê vî ja ez almanî elimî û dûr ja min karê xwendinê kir û kar.